بەری 7 ساڵان کەسایەتیەکە کوردی وڵاتپارێز ژناو نەبار کرد پشتی خەباتەکە درێژ و تژە بکاری سیاسی بۆ هێشتە ناوی بمینە ساغ تەوی بارکردنا ئالاشی. محەممەد نەزیر مستەفا کەسایەتیەکە کوردی سیاسیە دی ساڵە 1940دا لێ باژارێ دێرکە حەمکۆل دایک بوو و خوێندناخوا بەردەوام کرد تا باوەرنامەیە خوێندنا یاسا ji زانکۆیا شامێ وەرگرت. هین خوێندەکار di salên xwendina amadeyî de dest bi karê siyasî kir û tevlî rêzên Partî Demokratîk Kurdî li Sûriyê El Partî bû ku bi xebateke wî dirêj li tenişt xwendin û karê yasa weke parêzer li ser bingeha paqij ku rêz ji yasayê re digirt û yekem parêzer bû li Rojavayê Kurdistanê. محەممەد نەزیر مستەفا خۆدان کەسایەتیەکە بەهێز بوو و دانوستاندنا wî di nav xelkê de zor rêkûpêk û aram bû ku derçûyê dibistana malbata Elî Yûnûs bû ku yek ji serkirdên şoreşa Sason bû. Di destpêka salên hefteyê de محەممەد نەزیر مستەفا lê gelçend hevalên xwe di partî de hat girtin û 10 salan di zindanên Beez deman û tenê gunehê wan ew bû ku kadrê partî ne û dijî yasa Hîzama Erebî li Rojavayê Kurdistanê rawestiya bûn. Di sala 1982 de ji zindanê serbest hat berdan û piştî kongrê giştî yê partî wekû sekreterê giştî yê partî hat dest nîşankirin û piştre bû emîndarê giştî yê partî. محەممەد نەزیر مستەفا destên wî nîsipî di zor cihên giring de di dîrok û boyerê siyasî de di devera Kurdî de hebûn ku kar li ser yekîtiya tevgera Kurdî li Sûriyê dikir û karê siyasî yê eştiyane rêkxiz di riya hevpeymaniyên siyasî de bi navê Cebha û Tehaluf û kar li ser avakirina giftûgû û rêzdarî û yekalî di standina biryaran de di pirsên giring û çarenivîsî. Her wiha beşdarî di avakirina li hevhatina berfireh ya îlan Dîmeşq de kir ku ji gelek partî pesayetî û rêxistinên neştîmanî yên opozîsyon li Sûriyê pêk dihat. Her wiha kar li ser nêzîkirina Kurd û Ereban di deverê de kir û daxwaza wekheviyê di mav de kir û hewlên wînî mezin hebûn yekîtiya helwêsta Kurdî de sala 2004 ji bo sepandina aştiyê û parastina gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê piştîbûyera 2004 li Qamişlo. محەممەد نەزیر مستەفا roja 22 meha duwazdan sala 2008 li nexweşxaneyeke Şama paytextê koçadawî kir û li goristana şehîdan li Qamişlo hat bi xakspartin. Ku di roja xakspartina wî de hemû partiyên Kurdî û serkirdayetî û kadir û zor partiyên neştîmaniyên Sûriyê û hin çalak van û rêxistinên mirovî û komalayatî û rewşenbîrî civiyan li goristanê ji bo beşdariyê di merasîmên xakspartina wî de bikin. محەممەد نەزیر مستەفا di şahiyên xwe de kesûkar û malbata xwe beşdar dikir lê ker bû xemên xwe ji xwe re dihişt. Bi taybet piştî nexweşiya xwe ya giran û piştre ji nav wan bar kir û ma sîmbola xebat û neştîmanperweriyê û navê wî di canê hemî Kurdên welatparêz de mat da. Çêrîkîlo